Erê te carekê hizra xwe id mêşa reş da kiriye, ev mêşa gelek cara tu pêkolê dikey il xwe dîr pêxî û belavê ji xwe vekey. Hâzâ xelqullah. Ev mêşa enê a reş mexlûqê Xwedê Teala ye û Xwedê Teala dirust kiriye. Id hecmê xwe de gelek ya biçîk e. Belê gelek îcazê di zanistiyê di mezin di vê mêşa enê de diyar dibin. Ev e jî delîl e li ser mezinahî û desalatiya Xwedê Teala. Eger mêşeka biçîk di hecmê xwe de hinde şiyan û quwet hebîtin, tu çi dibêjî bo Xaliqê vê mêşahenê, ev ê ev mêşahenê dirust kirî çend şiyan û quwet heye? Eger berê xwe bide vê mêşahenê, du miyê dirêj yê li pêşiya wê heyn. Berhindê dêbînî berdewam ev mêşahenê eva her du miyê dixwe wekî du çeqane berdewam lêk detin. Ev mêşanê bi rêka van her du çeqê tenê, ew dizanîtin kîrê baran e û kîrê befr e û kîrê sar e û kîrê germ e. Her wisa dixul vê germê û saratiyê parêzîtin. Her wisa bi rêka va her du miyê tenê demê lêk detin hest bi bênê diketin. Ji ber hindê demê tu tiştekê şirîn danî erdekî, Dibînî tu xafil bûy te hindî di mêş pê wer hatin. Ew bi lez hest bi bênê diket û dîv bênê têtin. Hindî ke mêşa reş e di xîlalê deh roja de 500 hêlka diketin şeş cara. Belê vê mêşa hinê jiyekê kurtê hey gele namînte dinyayê de. Emrê wê navbera 20 roj bo sîh roja ye. Eger Xwedê Teala emrekê dirêj daba wan mêşê tenê da malê me pir bin bi mêşa. Ev mêşa tu dibînî çenda biçîk e di qebarê xwe de, belê Xwedê Teala eqil yê dayê. Eger tu nûkekê bikeye hezar beş, beşek ji van hezarê tenê hindî eqlê vê mêşê ye. Her çende eqlê vê biçîk e, belê her wesa ew ê zakîra hey bû du deqa. Xîlalê du deqa de tiştî bîr naketin. Her wesa ev mêşa hinê tûre dibît û esebî dibîtin. Ber hindê dê bînî gele ca wextê te bivêtin mêşekê ji xwe vekey, dê li vê qama te çite vê qama te bala xwe ji te venaketin çunkî nê te ev mêşa hinê êciz kir. Ev mêşa hing bînin dilê wê di middê deqekê de hezar cara lê didetin. Belê dilê însanî deqekê de 60 bo 70 cara lê didetin. Ev mêşa hinda biçîk di qebarê xwe de belê dilê wê pitiriyê însanî Xutqutîtin. Eve jî belge û delîl e ser mezinahiya Xwedê Teala, tiştekê wisa biçîk hinde tiştên mezin lê derdikevin û lê diyar dibin. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh we sellem di hedîsê xwe de behsê vê mêşahenê kiriye. Di hedîsekê de ku di Buxarî de hatiye Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh we sellem behs diket û dibêjîtin, إذا وقع الذباب في إناء أحدكم فليغمسه كله ثم ليطرحه فإن في إحدى جناحيه داء وفي الآخر شفاء. Bêjîtin eger ev mêşanê çut amanekê kişûngû da yan dûlkekê avê yan dûlkekê şerbetê hengî hing vê mêşanê hemiyê niqum ken piştî hingî vê mêşê pavên. Eger çiye çunku ev mêşa hing bînin du balê teyn. Bin balekê wê jehr e û bin balekê wê derman e. Demê ev mêşanê dikevte di avê de hingî ew balê xwe ev ê jehr niqum kete di avê de û balê xwe yê dî têlte li serî. Vêca demê te nevêtin tu vî dûlkê şerbetê yan yê avê bi rê jî hingî ser te tu vê mêşanê hemiyê niqum key. Demê tu vê mêşê niqum key di avê de hingî ew dê ev balê derman dê berdede di vê avê de hingî ka çend jehr havêtiye di avê de dê hin dermanî jî havêtin, dê derman û jehr berê kevin hingî çi êş namîte di vê ava henê de. Erê hin dizanin eger çi ye demê tu vê mêşanê niqum dikey di avê de, ew balê xwe ev ê derman ev ê bi dermanî berdede di nav avê de, eger eve ye da ew bi sebebê wî dermanî ew ê wê havêtiye di vê avê de pê nemirîtin, ber hindê ev balê xwe ev ê derman jî berdede di nav avê de. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh we sellem berî hezareha sala ev tiştê henê zaniye, ev rêka wehyê Xwedê Teala bo gotiye. Çend ilm û zanîn pêş dikevîtin, pitir rastiya Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh we sellem diyar dibîtin. Berî çendek bû hindek dixtorêt ecnebî îxtîbareke wisa kirin gilaseke avê înan mêşeke reş înan berdane di vê avê de, evê mêşa henê balê xwe yê jehr berda nav avê de û fehsek kirin, Fi'len ku jehra kevtiye di avê de. Piştîngî ev mêşanê niqum kirin, piştîngî fehsek adî kirin ser kirinê, piştî ku wextê niqum kirîn evê mêşanê ya reş balê xwe evê derman jî havêtiye di nav de belav kirî, fehsek adî kirin çi êş nemayne û çi jehr nemaye di vê ava henê de. Ev dixtorê tenê berî hingî kafir bûn. Piştî ev îxtîbara enê kirî ser vê hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem evan dixtora îman îna û bisurman bûn. Dixtor vê gavê dermanî li vê mêşa enê dirust ken ku melayka mêşa dê înin kenet qefeseka girtî de û van mêşê tenê dê herişînin dermanekî lê dirust ken dijî jehra marî yan dî pişkî demê bi kesekî vedetin hingî ew dê rabin kene sirincî dê li wî cihî de ne ew cihê Evî marîyanan dî pişkenê jehra xwe kiriye tê de ew hingî dê vê jehrê kujîtin. Belê her tiştekê Xwedê Teala çê kirbît û dirust kirbîtin îlla mesleheta me tê de û faydê me yê tê de. Ev mêşanê ev hing bînin gelek cara dê qest kete hindek ciha hingî te agehdar diketin ku tiştê pîs yê li vê re keftî tu paqiş key. Ne ku eger Ew cihê paqij û bijîn bîtin, mêş qesta wî cihî nakin. Xwedê Teala di Quranê de behsê vê mêşa henê kiriye, Qal Allahu Teala, Ya eyyuhen nasu duribe meselun festemi'u lehu, innellezîne ted'ûne min dûnîllâhi len yexluqû zubâba, welew ictema'û lehu ve în yeslubhumu'z-zubâbu şey'a, La yestenqidûhu minhu da'ufe't-talîbu wel-metlûb. Xwedê Teala mîsalekê û nimûnekê bi mêşa reş tînîtin bi wan mirova ev ê îbadetê xeyrî Xwedê Teala dikin. Xwedê Teala li ser wan mirova îna xar ev ê îbadetê sanema dikin. Xwedê Teala gote wan ev tiştên îbadetî bo dikin ku ev sanemê tenê ne, her tiştekê xeyrî Xwedê Teala îbadetî bo bikin ew neşêtin mêşekê dirust ketin. Û demê hink xwarinekê dan ner ber vî sanemê henê, ev mêşa henê dê jîtin hindek ji vî şîrînayî henê xotin, hindek ji vê xwarina henê xotin û ev sanemê henê neşêtin men'a vê mêşê biketin ji vê xwarina henê. Xwedê Teala gotî hindîka saneme û hindîke mêşe herduk zeîf û lawaz in. Eger bên berê xwe bideynê mêşeka hindeya biçîk di hecmê xwe de, Pitirî sanemekî şiyan û quwet hebû. Evê mêşahenê hem şiya xwarinê bixwtin, evê sanemêhenê ne şiya xwarinê bixwtin. Ev ca Xwedê Teala gotî her duk zeîf in. Belê demê em bêjîn îbadetê xeyrî Xwedê Teala tiştekê gelekê mezin e birêt bisurman. Em hemda Xwedê Teala bikeyn ku em îbadetî bes xwe bi Xwedê Teala bi tinê dikeyn, Hewara me û duayên me û tewekkula me hemî bi Xwedê Teala ye. Û em xwe bo xeyrî Xwedê Teala naçemînîn, demê seferekê dikeyn tên û çîn hemî gava hewar dikeyne Xwedê Teala û bêjîn ya Rebî tu me biparêzî. Belê wellahî tu bizane hindek mirov hebûn ka çawa me yeqîn û bawerî bi Xwedê Teala heye wan jî yeqîn û bawerî bi va senem û va bera hebû. Demê çûbane seferekê tadne beramber vî senemê henê vî berê henê, dua jê dikirin û dabêjtê min parêze heta dizivrim û xwarin amade dikir û dana ber senemê henê û vî berê henê. Ku ev tiştê henê hemî şirk e û însan îslamê derdikevîtin. Rojekê ji roja Harûn ul-Reşîd li meclisa xwe yê rûniştî bû li ser textê xwe yê bilind û wezîrê wî û hemî rûniştî bûn, Balîl jî li wê rê amade bû. Harûn Reşîd gote Balîlî ez dê pirsyarekê bi te kem. Eger te bersiva min da ez dê sed zêr deme te. Îna Balîlî got min sed zêr nevên. Tu pirsyara xwe bike û ez dê pirsyarekê bi te kem. Îna Harûn Reşîdî gote Balîlî dareke 12 çeqê pê ve, her çeqekê sîh belgê pê ve, her belgekê qameka wê reş e û qamek spî. Balîlî got ev e gelek efsanahî ye. Ev dara henê ewa tu behs dikey sal e, ev çeqê lê çend 12 heyv in, ev 12 heyvê tenê sîh belgê pê ve, ev sîh belgê tenê sî roj in. Qameka belga reş e û qamek spî, ev e şev û roj in. Îna Harûn û Reşîd gotê min wesa hazir kir tu mirovekê xişîmî, belê wesa dernekeft. Balîlî gote Harûn û Reşîdî pa min pirsyareka hey. Gotê kerem ke bêje. Gotê ez ew ji rîniştime meclisê mêşek ya balaxweş min venaketin. Hindî ez vê mêşanê direvînim, pêkolê dikim ji xwe dîr pêxim, ji min venabîtin vê qama min çite vê qama min. Eger zehme nebîtin emrê vê mêşê bike wila balaxweş min veketin. Îna Harûn û Reşîd gotê wila min ew şiyan nînin. Ez emrê vê mêşa henê bikem bela wê ji te vekem. Îne Balîlî gote Harûn Reşîdî eger te şiyan nebin tu bela mêşeka a hindike û hinde hecmê wê yê biçîk ji min vekey, tu çawa ser vî textê bilind rêniştiya xwarê? Îne Harûn Reşîd girnijî û pê kenî û gotê tu rast dibêjî. Berê xwe bi derê birê bi surman şiyan û quwet hemiya Rebbil Alemîn e. Hindî tu yê bi quwet bî û tu reîs bî û tu wezîr bî çi pila te hebîtin, tu bizane yê bi quwet û şiyan her Rebbil Alemîn e ser hemî tiştekî. Heta vêre deyîne dimayîka babetê xwe bimînin bi xêr û xweşî. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.